Ez di serdemekê hatim dinyayê ji dê û bavekî Kurd. Li gundekî li gundê herêma Amûdê Hesê Ûso. Ez di sala 1956 a şeşê meha Adarê roja duşemê bêriya danê sibehê diya xwe bûm. Em bi xwe ji eşîra Gabaran in. Em Şingalî ne. Gundê me em giş merivê hebin anka gundekî mezin in herêma Amûdê de giş merivê hebûn giş zevîdar bûn yanî xwedî milk û emlak bûn. Dibistana me ya gund di sala 1950 de vebûye. Xelkê me guh li dan xwendinê gelekî, museqefê ê bilind ji gundê me re bûne. Bavê min taybet guh li da min gelekî û bavê min zemanê xwe jî xwendevanê zemanê xwe bû. Şeirê Ehmedê Xanî, Mirê Cizîrî, Feqê Teyra baş dixwendin yanî û gelekî bi zargotinê jî girêdayî bû. Ez malbatekê de rabûm bi rastî malbatek ji çanda xwe hez dikirin, ji zimanê xwe hez dikirin, ji folklorê xwe hez dikirin û ez gelekî delalê rabûm. Hezkirina çandî, hezkirina ziman, hezkirina kultura kurdî di malbata min de mir çêbû, ji ber wan ez hîn û serwext dikirim. Bavê min şairê helbestê Cizîrî, Feqê Teyra, Ehmedê Xanî baş zanîbûn. Û tê bîra min wê çaxê pirtûkek kurdî ket destê min de, cara herî pêşî kovara Gulistan bû û dîwana Memê Alan bû. Ew bû esasê min re û ez geriyam kitêba Osman Sebrî bû. Dest pêştî kim tu. Rêzmana çêrman Mamoste tu kî? Darî. Eymiş. Eymiş may. İşim yetine. Zani di kar de jî ez kar de bûm ez. Ez ser derasê bûm ha. Li ser derasê sala 75 û 76 û 78. Wallah el-azim Müslümek kamildi, pişek çekik bu. Hatip. Hay Yusuf Kamil çawa ye? Spas. Çawa ne saate xwe. Çay mamostaram. Spas abi, rojbaş. Baş. Bu çawa ne? Ka o çift bin çinakin. Moralê we çawa ye? Moralê we başka yî û ê te başka yî. Çima? Ewna xezirê xwe derçûnê dikin. Ama ez na. İca kengî û îsal. İca wek wek dopê rûnatibûn wextê wextê ahenga şahê me a derçûnê. Têdî çi xweş bûne? Hûn ê wê biştîn. Ya ew kumil serê we bin û ew çikana ha. Kumil wer çepka xîne şahê. Di wê hingî di salê şêstiya di wextê tê bîra min sê radyoyê Kurdî hebûn. Sê radyoyê Kurdî dibesan yek jî ya radyoya Êrîvanî. Ew ê saet 4 heta 5 bi zimanê Kurdî dibişand û êvarê jî 7 nîv heta 8. Xebar digotin û giş stranê Kurdî û folklorê Kurdî bûn. Radyoyek di hebû a digot dengê Tehrana pişka Kurdî. Ew li Tehran Besayê Tehran bû zimanê Kurdî bû û radyoyek di hebû Êzgeyî Komarî Iraqê Kurdî le Bexa. Beşê Kurdî li Bexdê cih bû. Radyoyê me tim li ser vana bûn û min guh gelekî min guh da zimanê Kurdî. Wê çaxê gotinê îxbara digotin bavê min fêm nedikir, bavê min jî mir digotin ev manayê ev e ev e ev e. Dem baş. Ji hajê bê semînerên xweşik jî bên we ew jî zimanê van de ne îja ew ew tiştin ew tiştin na na Türkiye'de tiştin barkêş tiştin barkêş wallahi di muqarrar de di muqarrar de tabii ki Tedî atlı jî ketine meselê din. Ha ha coma çi mayî babdîtan mayî ev yek dam û dam mam Evdîşo gijmijî şêxik pişa xalî ezim ezim hoqî hatin hatin siwaro ev ev ya ya ihtimalê çi ihtimalê fasıl biqedî xelas nebî em ê gorê meşne yanî Yani bi ihtimala xelas bû hinek bimînî. Her sal wilo. Ya dosyeyê ber dimînî çima? Ji ber atlet kevin meselê. Atlet kevin meselê ema ême wek mamoste tiştê xwe em nivîsîn û em didin arşîv. Ino ev dara me. He? Wez çûm mêrga Eliyê Silo tewlo dilo dilo can. Wez çûm mêrga Eliyê Silo tewlo dilo dilo can. Wez çûm mêrga Eliyê Silo tewlo dilo dilo can. Min zêrek dî çarçem bilo tewlo dilo dilo can. Min zêrek dî çarçem bilo tewlo dilo dilo can. Min zêrek dî çarçem bilo tewlo dilo dilo can. Min biriye sûka Mûsilo tewlo dilo dilo can. Min biriye sûka Mûsilo heylo dilo dilo can. Min biriye sûka Mûsilo heylo dilo dilo can. Min biriye sûka Mûsilo tewlo dilo dilo can. Eva hanê ji folklorê kurdî zargotin eva ye lê eva ya helbestek gelêrî kevn e jê qafiyeyî ha ne sesî. Tedî wextê em dabû em gotin meyza folklor çi bû? Meyza folklor wextê min dawe çi bû a sira? He? Sê koplo ne? Her koplek dibi sesî. Îca îca ava hanê ev a ji rêderketî ye. Ev neşaza we ya yê qafiyê kişand. Cara ewil wextê min kitêba Kurdiya Latînî dît. Kitêb Kurdî bi Latînî. Di sala 1970 de kitêbên Kurdiya Latînî dît. Ez lê ecêma îmam, lê ber zimanê unîversîteyê Fransî bû. Mirasa xwend û ji ber xwe ve elimî çawa dibe e, î, ê, û, a min hev derxçawa wî û ez pê diçûm. Îca wê şaxê ez geriyam kitêbek Kurdî li kû derê hebe ê wê şaxê min bi dest xistin. Wê şaxê kitêba Osman Sebrî Elîbeya wî bi dest min ket. Mem û Zîn, Destana Memê Alan a Rojê Lîsk û Nûrdîn Zaza dest min ket. Dîwana Cegerxwîn a Didwa Sewra Azadî bi dest min ket. Û kovarê Kurdî wê çaxê hebûn derdiketin, Gulîstan hebû. Di sala 1968 de ev kovar derket, Cegerxwîn ew wî diherand û a Partiya Pêşverû. Ev hîn eyamê nizamê de. Mîrasek ba te ye. Di eyamê nizamê de carekê hatin ez girtim, kitêbên min giş bir. Ew çûn ewê birin. Bir xwezanî muqeddem û êd û êd û ket nav van de hûn û dirêj bir gelek. Çi kitêba a ji ezmana bir. A rojê ne razî bû. Yani tiştê tiştê girêdayî dîroka Kurdî. Ja ez mecbûr im jî me wan digotin ev ev ne. Ja wextê agir neketiba serê wan Dîwanek min jî çû. Dîwanek min nema hîn netebandiye. Hîn bi xeta desta bû. Ew jî û kitêbek taybet jî hebû giş bi navê keç û xorta bû ê kurdî. Giş navê keçika û xorta bû ê kur ew jî bin. Ez ber wan dikevim gelekî. Tu xweş hatî li ser çavê me Newroz. Li Kurdistan û hem Kurdan tu pîroz. Tu pîroz bî li vî gelê sitembar. Hezar sal in dikî qîrîn û hewar. Tu pîroz bî li Arzîv û li Rayad. Tu pîroz bî li Amed û Mehabad. Li Zozik û li Bêxêr û Ararat. Deha dilxweş û şanê derheqa hat. Li Dicla û Ferat û Zab û Xabûr. Li Sablax û li Aras û li Deynûr. Li Cûdî û li Zozanê Şerefdîn. Li Cûdî û Elî Beg û li Hemrîn. Li Deşt û Dehl û Devya û li Hêran. Li Lat û Hîm û Derbend û Şikêran. Tu pîroz bî li Kejê û li Şêrîn. Li Alan û li Şêrgoh û li Gorgîn. Li Qenco û li Reşo û li Fatê. Li Gulçîn û li Seyrê û li Xatê. Tu pîrozî bî li me Kurdan seraser. Bi çakûçê li Henkawê hesinkir. Di vê rojê dibînin em serxwebûnê. Wekî Kao Ferîdon em diçûnê. Ez li her çar beşê Kurdistanê geriyam. Ez çûme Kurdistana Başûr hemî, ez çûme a Rojhilat, ez çûme a Bakur, di Rojava de ji Efrîn, ji Çeqela û heta bigî Eyn Dîwerî ez pê dimeşam. Mal bi mal, gund bi gund, eşîr bi eşîr. Me bi seda bi hezara bi sûret tê cil û bergê kurdî ê jina û mêra girtin. Ê xeml û xêza qeşeng û bedew ê folklorê kurdî nivîsandin. Kirin dokumenter ji bo winda nebin yanî ber çandeke me dêrîn. Min 11 dîwanê kurdî nivîsandin û pirtûkê min ê çapkirî jî ê çap bûne çi li vir û çi ji derve dervê welêt heta ka 52 pirtûkê min ê kurdî çap bûne û ê neçapkirî jî aka 24 di rêzê de ne ji bo çapî. Ez min xwe dît yanî min xwe dît ez nav çanda kurdî bûm. Min ji bilî kurdiyetê ti karê din nekir. Ana ew boxîr, mirêl boxîr hûn divên herme. Aha. Ew xemlandina wê. Ah. Simbolê wê hene? Ji pê vî ji bo nezerê wan. Ew ew bişkî. Bo nezerê. Ji bo nezerê. Hûn bên boxîr û navê orzilk jî. Orzilk alî Efrînê wan dibêjin. Em dibên boxîr. Em dibên hermel. Hermel e. Dibê ev tişt terişkî wê gerek 12 bin. 12 salê. 12 mehê salê. Mehê salê. Ev museles, ev sêgoşe hanê dibê simbolek pê heye. Ewa li jor çêdikin pê ji bo bi darxin jî dibê ev jî rok in. Roj yani mitolojiya Simbola vê simbola vê çi ye waya? Li cem Zerdeşt çiqasî kum mexlûtî bi serê zilam bi nêzîkbûna nîşana Xwedê ye. Çiqasî kumê te dirêj bî nêzîkî Xwedê ye. Ev hanê ye. Ev her du yek wek hev in. Aha ya ji te re bêjim. Ahûlû û ahûlû ne û ahûlû û ahûlû. Tamam ahûlû. Aha ji te re bêjim. Ev ev şev e ev roj e. Tamam. Ev quba a zerdeştî ye ve û ev di vir de ahûlû kir kir çi yek du sê çar. Çar terefê dinê çar xwedê. Yani xwedê li çar terefê dinê ye. Min tişkî çargoşe tê xwandibû nemet hat bîra min. Ev min ji derbas bû nemet hat bîra min çi bû. Çar çar regezê însan. Erê. Av, ba, agir û hewa û û ax. Û dûr din murabba jî li cem Zerdeşt xwedê teqsîm nav li çar etrafa ye. Û ev ji xwe ev 12 navana. Û ji bo nezerî jî. Em ji xelkê kemtir in. Em ne kemtir bin, em ne kêmî wan in. Coğrafya me fire ye. Erdnîgariya me fire ye. Hebûna me, ser erd û bin erda me tije ye. Em miletekî yanî em karin bêjin giş, metod giş li me çeşit bin heger em netewe bin zimanê me, adatê me, teqalîdê me, laşavahiya me. Em miletekî kevnar in divê rohilata xwe de, cihê xwe de me tadil keskî nekiriye. Xelkê tadil me kiriye, çanda me dizin. Me talan dikin. Tî hemî kêr û bandor li me kir ji ewil de heta ka ku ez bibim ser vê şopa hanê. Ev şopa hanê ji min serbilindî ye lê ne pesindayînek e. Çima ev erkekî pîroz e ji istibar û erkê her kesê kurd e, her kesê netewaparêz, her kesê welatparêz ku vî karê hanê bike. Em xwe diparêzin, em ne êrîşker in. Em Netewakê xwe parastîne em ne êrîşker in yanî. Nêzîkî çar sala ez tê dişuxilîm mamoste Wela te baş, te baş wellahî kêfa min gilk yêr hat. Kêfa min gilk yêr hat. Xwedê hema min dît, min hinek jê xwend û min nivîsa. Yanî nimûne min hinek devokiyê me yê Rojava min xwest biparêzim mamoste. Nimûne dayika Gulnazê mesele dibê Wa weylî, wa weylî, Erê, erê, Rebbenî. Bala min, bala en xwe ev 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 edebî waqeî. Ev wêje a a realîst ev e. Ev wêje. Şilîl şilîl. Em dikarin hem çekî rûnin? Îcar te helbest nivîsandibû? Erê welleh me helbest nivîsand. Min dilê min dilê xwe nivîsand ne yani. Ji min şandin. Min li ser sefa xwe neşir. Erê îcar pişt re ji min re nesix kiribûn rewşenbîrê me ji min re şandin. Yanî di romana Çirik de min xwest çawa bikim yanî jiyana qehremana romana min di heman demê de rastiya dîrokî, rastiya civakî, rastiya şoreşê, rastiya ku niha ka li welatê me çêdibe. Bi hûnandinekî wisa zaravayê kurmanckî wilo ê me yê binxetê yanî ê rojavayê Kurdistanê min xwest wisa ji dîrokê bimînim. Min duy alî de hûnandinik bi rastî wisa min xwest ez çêkim yanî. Îcar pêv mam jî wek ezmûna yekê yê zêde dilê min razî jî nîne ê dikarim bêjim yanî xweş e. Diyarî mamostê hêja. Îcar binere yanî ez ji te re li vêna min e bê min çi min çi ev kiriye yanî her ku dayika min ew kirasê gulgulî li min dikir cîhan di dilê min de weke ku dê her di nava gulan de bimîne li min dihat. Min nedizanî rojek dê were ku ew kulîlkên sor bibin dilopê xwînê da ku ji warê Omeriyan hetanî deşta bin xetiyan biherikin. Bi xweziyên dayika min re xecxecokên qalaçê gundê me dê behsa gulîstanên evînê yên dapîra min bikin. Her tayekî keziyên min dê bibe genimê çavreşan û ez ê jî bibim bejna simbilan. Simbil bi xwe ye. Kitêbek Wezîrê Eşo heye te xwendî te nexwendî ez nizanim. Kîjan? Wezîrê Eşo. Navê kitêbê a Wezîrê Eşo katibe. Navê wê dibêje dengbêj kal bûbû. Dengbêj kal bûbû. Tu dikeve hundirê wî de tir çêbûyê ebidin waqa gelekî xweş î. Pir baş nivîsandî. Romana Erebê Şemû. Erê erê tam ji rihê Kurdistanê ye. Ez di tirsê de rabûm. Em a rast ez tirsekê de rabûm bêdawî. Lê tev wê tirsa ha jî hindirê dilê min ez nesekinandim. Min karê xwe yê welatparêzî berdewam dikir. Nivîsandina xwe berdewam dikir bi dizî. Lê ez nesekinîm lê ez tirsê de bûm gelekî ji ber ez 33 derwa birim. Carekê ez ji mal derketim ez nehatim piştî du sala. Mala me nizanin ez ku derê me. Ez ku çûme nizanim yanî. Bes ez çûm bi xwedayî alî. Hevalkî min telefonê ji mala me re vedikir. Dibêjî dayê ev mala Salih e? Dibê erê lawo. Dibê Salih li mal e? Dibê lawo welleh ne li malê ye. Hatî mal berî du sala û goya dê kutilka şêk. Û kutil çêkirin û derket û heta ka hîn nehatî. Ew goberî sê roj cem mala min bû. Ku ji bo Xwedê heke te ew dît, bera şevekî mêvane diya xwe bijî. Bavê min mir ez ne hezir. Ca min mir ez ne hezir. Xwehên min mirin ez ne hezir. Merivê min mirin ez ne hezir. Ez gişt di welata de bûm, ez gerê bûm, ez çora bûm. Ev eza bis ji min re cardî serbilindî û fexrekê min da ber hev. Gelo ez biezir bim başî ya ez vê çandî biparêzim başî? Min bera ez biparêzim çandê biparêzim û biezir bim ne muşkilî ye. Ez şexsek im lê çandek here yekcar dir e. Min di xwe dît min ev kar kir. Pirtûka min a diyê derket a dêyemî. Newroz çap bû. Ê ka tu tu yekê bû tu bû. Xwedê îne nedane min. Ew ew li ser ew li ser çi ye a te dawî? Ser gunda. Ê Cezîrî. He. Nav beşa yekê berê bi sala me tabe ke. Erê min dîte we. He, a didê jî na derke. Ewa. Bes na çi kirin dîsa beşa yekê jî çi kir a didê jî. Baş. Her di tabe kirin car ber. Ê yekê jî min hazir kir eva Ez ê bidim te. A dua. Be em hîna dêrikê nehatine. Dêrikê di matbaayê de. Ama süreç min rê kirin. Piştî wê jî du din hene me wê jî ser gundan. Baş qita çi bû. Zê tamam. Tamam. Çi bû? Tamam e. Hazır e? He. Yala. Du, yek. Temaşevanên hêja û delal. Dem baş. Dîsa ji şaşa Rojava TV û ji programê ji çanda dêrîn. Em amade ne ji we re xelekekê li ser çanda me a dêrîn pêşkêş û şirove bikin. Çendî em gelepûrê xwe yan jîwarî tiştê ku gelê me re çêbûye bi sedê sala di xweşiya wî de, di reşiya wî de, di kêf û bezmê wî de, di bûyerê wîn dîrokî û civakî de em ji we re bi qansî kujmetê û bi qansî melê kolayê em bînin ser ziman û şirove bikin da ku em dîroka xwe a kevn nas bikin. Wextê em dîroka xwe a kevn nas bikin, em kesiyatiya xwe nas dikin, em dizanin em kî ne û çendî bûyer, bûyerên xwînî bi serê gelê me de hatine, çendî serpêhatî û rabûriyên kesnedîtî bi serê gelê me, netewa me de hatine, em dîsa ji we re amade ne ji bo darîçavkirina wan. Ez hatime te bibînim yar tê ji mala bavê min Ez hatime te bibînim şeş meşwerdek sê qube qazî çar gogerkîn yar tê kilîta zermemika. Tûçka aniya te hilînim yar tê ji mala bavê min. Tûçka aniya te û hilînim şeş meşwerdek sê qube qazî çar gogirçîn yar tê kilîta û sîng û vera. Dem baş. E tu ana çi dike? Karê te talî yani. Ez her roj nivîsînim û ez têm cama xwe jî. Doma dît suretê te zanîngeha Rojava wê de hefle hebû. Hefla texeruca te mava bi qey go 97 tane bû tiştek wilo bû. Û em bernamê de bû dema xwe. Dît tişî wilo nava de bû. Erê em xwendin ser me xwendin. Hewa bû sipehê û sipehê. Wala gelek tila bû. Ew ê serê kaniyê jî bû. Mamoste. Ah, Muhammed Haco. Eywa ew jî nav wa de bû. Yek ji wa bû. Min dît ser ji rûpela xwe ya Facebookê daxistibû. Erê. Ê wala baş mamoste. Ê wek te di nav me de hebî jî baş. Ez îro xwedî 52 berhemê çapkirî me. Te ji biro bê tu hêjayî û tu Ê ji biro çapkirî Ê ha. ne çapkirî heye çiqas mamoste. 24 hene. 24. 24 ne Ê ne çapkirî. çapkirî hene. Û cayê xeyrî ez ber jî. Ah tu dinivîsînî. Ber jî. Ew jî pirtûkê wî ew tawla wî pêşî bû ji xwe. Tawla min diketine pêşî. Tawla min îsal tawla min îsal ne mezin bû. Mê mê îsal tenê anî bû. Ew bi sê pirtûkê te îsal. Ê dawî bis. Ê berê nanî bû. Ez ê berê zêbinî bû mareza Amedê. Ji ber min van yana sê tawla çar tawla. Erê mamoste belkî giş berhemê te kurdî ne ne? Erebî tune ye nav de. Wê ji tembûrê hez dikir gelkî. Ez saz û awazê kurdî ez zanim di her sazî xînim. Sazê kurdî tembûr, biziq, cimbiş, ûd, bilûr, zirne, keman ez zanim di hemiya xînim. Yanî hineka tê di mielim gelekî û hineka tê di ez normal lê dixînim. Min sed CD çêkirî bi deng û reng digel qîza û jina bi cil û bergê kurdî û stranê paleyê, ê qirşa, ê destherêrandinê, ê kirêvantiyê, ê hûrizî, ê bîlûta me bi tevayî giştik sewirandine bi kirin arşîv dokumenter. Yanî wextê yek lê binere zanibê jiyana berî 30 salî 40 salî çawa bû. Ev giştik mesiqandine. Zehmetiya wê ev bû mujtema hebkî tirs pê re hebû ji zilm û zora zêde û ji aliyê olî vê û ji aliyê eşîrtî dijî heta tu bixwazî vê vekê gelekî zehmetî re dibî lê min vekir şirove dikir. Bi meha bi sala el çola mam ez. Min birçîbûn qebûl kir, min tacîbûn qebûl kir, min serma qebûl kir. Min kurtêla alemê dixwar û ez ne bi hacetê kurtêla. Xwest ez xelas kim tiştê hemiye. Ema wextê ew xelas kiriye ez hişyam min nasname me, çanda me, hebûna me giştik parastî. Miletê me miletekî gef lê hatî xwarin. Sedê sala bi hezarê sala dixwazin me winda bikin. Ne tenê qirkirina a cesedî, bi qirkirina çandî jî. Dixwazin nasnama me winda bikin. Me ser erda me rakin. Wextê nasname û ziman çû, çanda me re çû, milet qalkê vala dimîne. Şîreta min me tev da em bi zimanê xwe girêdayî bin. Bi çanda xwe vê girêdayî bin. Bi hekê tiştê ê ku girêdayî nasnama me a netewî welatparêzî em pê bi girêdayî bin. Û em hemî yek dest û yek mil li ser doza xwe yê a rewa bisekinin. Ev ji me tê xwestin yanî. Wextê em xwe biparêzin û em destê yekîtiyê bidin hev ez behor dikim. Wê dijminê me jî nikaribe.